Roj baş xwişk û birayê min ê ezdayî. Hûn dizanin ez li we hez dikim, ez her gav li we hez dikim. Hûn bêjin em kurd in, hûn bêjin em ezdayî ne, em milêtek ciyawaz in, ez dîsa li we hez dikim. Hûn bêjin em xelkê Mirîxê ne, ez dîsa li we hez dikim. Bawer bikin ez dîsa xwe fidayê we dikim. Birayê Azad, silav û rêz ji bona te û ji bona her biraderkî di grûpa te de çavê we tev de maç dikim. Û her kurdekî wek te ez çavê wan jî maç dikim. Got werê ser rastiyê û tu werê ser heqîqetê birayê min. Ferqa me ji hev de nine. Ê wek te heme birayê me ne. Ê wek te şerefa wan şerefa me ya, namûsa wan namûsa me ya. Ê wek te em dibînin weke birakî, weke kurkî ji miletê xwe. Em tev de bi yek zimanî diştexilin, em tev de xwediyê wê axê ne, em tev de şirîkê wê axê ne. Xwîna me tev de yek e, yanî xeberek heye bav û kala digot ku em ji berûyê darkê ne û ji pîvazê mişarkê ne ezîzê min. Em ti cara neynûk û goşt ji hev di nabê û heger ji hev dibû jî gelkî canêkî ditêşê. Ji ber wilo jî her kurdekî wek te ferqa wî ji me nine birayê min. Wexta ku hinek ji nezanê me êzîdiya tên derkevin û dibêjin dinyayê de em nabê em kurd in, ew ne ku qesda wan li ser însanê wek te dibêjê. Na, lê nizanin bi miletê kurd bidin fêmkirin. Birayê min. Wexta ku wê gotinê dibêjin ew jî reddil fi'l yanî bersivke ji bona wan însanê îslamistê kurd ku di nava kurda de şax û perê xwe berdana. Taban ew îslamistê kurd ne ku kêfa wan ji Kurdistanê re tê û ne ku kêfa wan ji kurdîtiyê re tê. Berî ku dijminê êzîdatiyê û ezdayiyetê bin, dijminê kurd û Kurdistanê ne. Lê belê nezanê me jî hene ku nizanin bi miletê me bidin fêmkirin êşa dilê xwe. Ew bi xwe behsa wan dikin ne behsa însanê wek te dikin. Çilo kurdatî hatiye tar û mar kirin, çilo kurdatî Gelek reh û damarê xiyanetê xwe di nav şax û perê wê de berdana. Di nava ezdayiyeta me jî de şax û perê dijmin go xwe berdaya û ezdayiyeta me tar û mar kirine û ezdayiyeta me xera kirine. Heta tu werê nav bahweriya ezdayiyetê bi zorê gelek navê erebî, gelek gotinê erebî, Heta bi edet û teqalîdê erebî, heta bi exlaqê erebî kirine nava ezdayiyeta me. Te di nava miletê êzîdî de bigerê wek mesela miletê kurd, goşt serê sedî ez karim bêjim not ji miletê kurd ji kurdatiyê fêm nakê, ji dîroka Kurdistanê fêm nakê, eyn her weha jî di nava ezdayiyetê de, Ew kesê xwe bi şanazî dibînê ezdayiyetî me'na ezdayiyetê fêm nekiriye û nizanê ezdayiyet çi ye. Bes ji dê û bav çêbûye êzîdî û avêz êzîdî ma. Li ser bêjê xwe gunha û dibêjin qewl. Qewl heta bi qewla jî gotinik erebî ye kirine nama ezîzê min. Bêje û dirûzê xwe Di wê derê de gelek gotinê erebî, gelek îştexaliyê erebî, gelek navê erebî ku kirine navê û miletê êzîdî pê hatiye xapandin birayê min. Tu birayê me yî û her kurdekî wek te birayê me ye û tu ferqa me ji hev de nîne. Birîna her kurdekî welatparêz birîna me ye, êşa her kurdekî welatparêz êşa me ye û eyn bilmuqabil jî ez zanim birayê wek te jî Êşa me êşa we ye jî birayim. Dijminê me yek e û doza me yek e, axa me yek e û zimanê me yek e û tu werê li ser dawiya xwînê jî xwîna me jî yek e û şeref û namûsa me jî yek e birayim. Çi şerefa însankî kurdê welatparêz û çi şerefa însankî êzîdîkî xîretkêş. Her ew însan Li dawiyê de di reh û damara de dikin hev. Çavê te maç dikim, bijî her kurdekî wek te. Dilê xwe ji nezanê me negirin, dilê xwe ji însanê ku ku nizanibê êşa dilê xwe bidê fêmkirin bi wa em hêvî kin û dilê xwe ji gotinê wa negirin. Nezanê me jî hene û bêaqilê me jî hene wek her miletê dinya û alemê. Çavê we maç dikim, serketinê ji te û xortê te yê delal re dixwazim û ez dibêjim bijî Kurdistan û bijî her kurdekî welatparêz û hol hola Tawusî Meleka û hol hola Tawusî Meleka û hol hola Tawusî Meleka. Silav û rêz.